کورد چاوا لە هەفدیتنên حکوومەتا شامی و تورکیایê dinêrin. Piştî 11 salên şerê giran û destekdaniya bêsînor bo çekdarên opozîsyona cîhadî ya Sûriyayê, Tirkiya berê xwe dide Şamê û dixwaze ji nû ve bi rejîma Beysê re li hev bike. Ajansa Reuters ya Navdewletî duh çarşemê 21 îlonê raporek derheqê hevdîtinên berdewam yên hikûmeta Şamê û Tirkiyayê de belav kir û helwesta Kurdan li barê egera lihevkirina her du aliyan nirxand. Li gor Reutersê gelek Kurd lihevkirina Şam û Enqereyê li ser hesabê destkeftiyên xwe dibînin û ditirsin ku ev lihevkirina çaverêkirî statuya wan birûxîne. Kurdên ku bi salan bi xweserî jiyan, êdî ditirsin ku lihevkirina hikûmeta Şamê û Tirkiyayê jiyana ku bi kedeka mezin bi dest wan ketiye winda bibe. Slêman Ebûbekir yê 55 salî ku xelkê Rojavayê Kurdistanê ye, ji ajansê re dibêje, heger ev lihevkirin çû serî, dê bibe sersebeba bidawîkirina birêveberiya xwe ser, a ku li ser rêbaza wekhevî, demokrasî û azadiyê ava bûye. Heger ev lihevkirin çû serî, dê bibe sersebeba bidawîkirina birêveberiya xwe ser, a ku li ser rêbaza wekhevî, demokrasî û azadiyê bo hemû xelkên vê herêmê ava bûye. Hefteya borî, çar çavkaniyên cuda ji Reutersê re eşkere kiribû ku serokê saloxgeriya Tirkiyayê Hekan Fidan û serokê saloxgeriya hikûmeta Şamê Elî Memlûk hefteya borî li Şamê li hev civiya bûn. Rojnameya El Wetanê ya girêdayê hikûmeta Şamê jî sêşema borî got ku hin çavkaniyên dîplomatîk yên Rojavayî diyar kiriye wekî danûstandinên di navbera Sûriya û Tirkiyayê de di demeka nêz de dê bigihên asta gotûbêjên siyasî. Mafê zimanê dayîkê di metirsiyê de ye. Berî ku şer li Sûriyayê biqewime, Kurdan nikarîbû zimanê xwe li dibistanan bixwînin û nikarîbû çalakiyên kultûrî bi serbestî li dar biqin. Piştî ku desthilata hikûmeta Şamê sala 2011 li Rojavayê Kurdistanê nema, birêveberiya xwe ser ava bû û pêresaziyên xwe yên taybet ava kirin û zimanê Kurdî kir zimanekî fermî yê herêmê. Li gor Delal Mihemed a 45 salî ku mamosteyeka zimanê Kurdî ye, dibe ku lihevkirina hikûmeta Şamê û Tirkiyayê xwendina bi zimanê Kurdî ji navê bibe, çunku hem Tirkiya û hem rejîma El Esed li dijî hînkirina bi zimanê Kurdî ne. Me mafê xwe yê hînbûn û hînkirina bi zimanê Kurdî bi dest xist û me ev yek derbasî dibistan, ekademî, enstîtû û zanîngehan kir. Ev 10 salin ku ev mafê han derbasdar e. Em mamosteyên zimanê Kurdî yên dibistanên birêveberiya xwe ser ji nêzîkbûna Sûriya û Tirkiyayê ditirsin. Bi rastî em ditirsin ku lihevkirina wan bibe sedema tundekirina pêkhatiyên herêmê. Tirsa me ew e ku piştî van 10 salên xebatê ziman û çanda Kurdî dîsa bikevin ber tekerê tundekirin û bişaftinê. Herçendî Tirkiya dijimina serekeya birêveberiya xwe ser e. Kurdên Rojavayê Kurdistanê heta radeyekê danûstandineka nepir aktîv li gel Şamê dimeşînin û têkiliyên wan yên baş li gel Moskova û hevpeymana navdewletiya li dij Daişê hene. Lê dîsa jî rejîma El Esed statuya Kurdan napejirîne û naxwaze mafên wan bi awayekî destûrî rûnîne. Binêrîna hevserokê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Salih Muslim ku partiya serekeya birêveberiya xwe ser e, dibe ku Rûsya jî li dij Kurdan bixebite. Salih Muslim ji Reutersê re got, Rûsya daxwaza lihevkirinê dike. Dixwaze her du aliyan an ku Şam û Enqere nêzî hev bike. العلم أن هذه الدعوة تأتي من روسيا
Em dizanin ku Rûsya daxwaza vê li hevkirinê dike. Rûsya dozaveyekê dike. Dixwaze Tirkiyaya faşîst û hikûmeta Sûriyayê li hev bîne. Dibe ku armancên wê yên taybet hebin. ربما لديها مآرب أخرى هي أيضا. Li Kobaniyê dilvîna dikandar a ku nexwest navê xwe yê sêqolî eşkere bike. Dibêje ku li hevkirina hikûmetên Sûriya û Tirkiyayê dêwateya ku ew ê nikaribe wê jiyana Kurd a li jêr siya birêveberiya Xweser li Kobaniyê dewam bike. Dilvînê ji Reutersê re got, ev pêngav dê birêveberiya Xweser ji holê rake û pê re dê her tişt ji binî ve biguhere. Bi gotina Dilvînê, heger Esed û Erdogan li hev kir, zarokên Kurd dê nikaribin bi zimanê xwe bixwînin. Dilvîn dibêje, armanca serekeya Tirkiyayê hilweşandina birêveberiya Xweser e, ne kêm û ne zêde.